Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirê wê xebatkar bê û li ser çiqayê gulpey rê çav dimeşin heya roja dawiyê. Çardehê meha Cotmehê ji sala 2016 roja Înê li gundê Qerepêçê em vê dersa hinê dixwînin ji Sûrê Nehl ayet 94 heta 102. Hevalê me got me guhdarî dikin Feqî Mehmûd û Feqa Rehmî ê ku hazir in ew ê dî jî hinekî îşê hebû Feqa Muslim, Feqa Bîlal, Feqa Hemza, Feqa Îslam ewana jê kêlîkê ne hazir in. İnşallah ew jî rojeke dinê wê hazir bibin. Gelî temaşevanên hêja ev hê em suretê Nehl yanî ê mêşa hingivî got vî suretî da behsa mêşa hingivî hatiye kirin loma navê vî suretî bûye suretê Nehl bi erebî mane mêşa hingiv. Ev dersa îro jî hinekî eleqeyî bi dersa şevê ya behsa ayetekê behsa sonda derbas bû wê dîsa em ê li ser dewam bikin. Wela tetexizû eymanekum dexelen beynekum Gelî Mislimana, sondê xwe, wan sondê ku hûn bi navê Xuda dixwin, nekin sebebê xapandin û hîlebazî û sextekariyê di nav xwe de. Yanî Xwedê Teala nekine alet ji hîle û sextekariyê xwe re. Tê hevalê xwe bixapênê, Tê hevalê xwe hîle bikê, sixtekariyekê tê lê bikê, tê wî bixapênê bi çi? Bi navê Xuda. Yanî tu Xudê ji xwe re dikê alet. Divê gelî Mislimanan bê wilo nekin. Ma vêga şeytan jî bavê me yê Adem ne bi navê Xudê xapand. Rê xwe Teala ji bavê me yê Adem û diya me Hawa re gotibû nêzîkî vê darê nebin. Tiştê cenetê hemî ji we re serbest e. Taamê cenetê hemî ji we re helal e, serbest e. Lê bê Vê taamî nexwin. Şeytan bi çi wan ji lê derxist waqafan? Got ez son dixwim bi Xuda, got wellahî, got eger hûn vê darê bixwin hûn ê ebedulebed hûn ê di cenetê de bin û ji cenetê dernakevin. Ê Adem nizanîbû ku heya ane hinek karin bi virra jî navê Xwedê son bixwin. Wî bavê me yê Adem got qey hema kê navê Xwedê got qey bi rastî ye. Loma bi wê navê Xwedê şeytan wî xapand. Îdî Xwe Teala dibê Sûndê Xuda ku we bi Xuda re kirina we navê Xwedê we we pê sûnd xwariye. Nekine sebebê xayîntî û sextekarî û hîleyê di nav hev de. Fe we têk hûn wilo bikin, fetezîle qedemun, lingê we wê bişemtê. Ba'de subha piştî ku li ser îman û îslamê sekinî bû, wê lingê we bişemtê. Yanî mana wê çi ye? Hûn ê zerarê bidine dînê. Gava tu bi vira tu sûnd bixwê û tu hevalê xwe bixapênê, tê zirarê bidê îmana xwe, tê zirarê bidê îslama xwe. Tehlûka îmanî û îslamê tê de heye. Wê lingê we bişewtê. Û we tezûqu sû'a bîma sededtum an sebîlillahî. Û bi sebeb we însan ji riya Xwedê derxistin jî hûn ê li vê dinyayê hûn ê li ezab werin. Hûn ê ezabê Ji teref Xwedê ve hûn ê zewq bikin, we tezûqu sû'a, hûn ê ezab te'm bikin, bîma sedtum an sebîlillahî, bi sebeb we men'a xelkê ji riya Xwedê kir, we soza xwe pêk anî, hûn ê bi sebeb vê yekê hûn ê cezayê xwe bînin. Û welekum ezabun azîmun, ji xwe di dinyayê de hûn ê cezayê xwe bînin û ezabekî dijwar, ezabekî mezin di axiretê de jî ji we re heye. Wela teşterû bi'ehdîllahî semenen qelîlen. Bi wê soz û peymana ku we bi Xuda re daye, çend qurûşê dinyayê kêm ji xwe re pê nekirin. Yanî wê soza ku we daye, nefiroşine bi çend qurûşê dinyayê ê kêm. Wata ku tu soza xwe tu bişkênî, yanî tê belê menfîetek wê pê re werê. Menfîeteke dinyawî yê pê re ê, lê belê ew tiştê dinyayê çend qurûşkê hindik in. Ne hêjayê ku wê soza ku me bi Xwedê û Pêxember re daye, em wê sozê bişkênin, em bifiroşine bi çi? Semenen qelîla, pereyekî hindik. Divê wilo nekin. Çima? Innema indallahi tiştê li cem Xuda ew xeyra ku wê Xwedê bidê we huwa xeyrun lekum ji we re daha çêtir e ji vêya dinyayê in kuntum ta'lemûn heger ku hûn zana bin. Yanî heger hûn ehlê hûn ehlê aqil bin, heger hûn e zana bin, heger hûn e aqilî bin, hûn wê xeyra ku wê Xwedê bidê we û nafiroşin bi çend qurûşê dinyayê ê kêm. Naxwe soza xwe betal neke. Çima jî ma indekum yenfedu tiştê ku li cem we ya ew ê xilas bibe, ew ê biqede, ew ê rojeke ji destê we here. Lê we ma indallahi baqin ew tiştê ku li cem Xuda ya ew ê dewamlî bimêne. Tiştê ku li destê we de ew ê rojekê ji destê we here. Hema bila mal û milkê vê dinyayê, bila zêrê vê dinyayê, sermaya vê dinyayê, bila hemî bila ê me bê. Ê rojekê qey 100 salî me ji wa menfîetê dinyayê me menfîet dît. Bila emrê me 100 sal bê. Em ê bimirin, ew ê ji destê me çê. Lê belê tiştê ku li cem Xuda ye, ew ê dewamlî bimîne. Weleyeczienne ellezîne seberû û wê Xwedê Teala mukafatê bidê wayê sebirkêş, ewanê ku sebir kirina, ku li ser soza xwe mana, wê Xwedê Teala wan ceza bike, ecrehum ucreta wan wê bidê wan, mukafata bidê wan bi ehsenî ma kanû ye'melûn. Bi xweşiktirînê emelê ku kirin. Yani mukafata xweşik û spehî û dila qenc û spehî kîjana cezayê qenc kîjana wê xwe teala wê bidê wan. Ayeta dibê ma indekum yenfed wa ma indallahi baqin em jî em nikarin bê dilalet bike ku yanî va qanûnê îlahî ji beşê de haçê. Rast e belê. Yani tu dibê bila bibê tiştê ku destê me de ye ew ê rojekê wê hew bikê werî. Ew ê êdî betal bê, çi dibê bila bibê. Ew ê ji destê me çê lê belê tiştê li bal dewam neke. Yanî qanûn jî dikeve binê vê de. Yanî qanûnê ku em însan ji xwe re çêkin ji bo ku em îdare bikin û qanûnê ku Xwedê ji me re şiyandiya ji kîjanê bêhtir kêrî me tê. Tu dimêzênê dewlet qanûnekê îro dikin deh roja heyvekê salê diceribên ser me însan. Dimêzênê bi kêrî tiştekî nayê. Bi kêrî tiştekî nayê vê qanûnê betal dikin qanûneke dî derdixin. Hema qanûna ku Xwedê şiyandibê Qanûna ku Xwedê şandibê 1400 sal berê Quran Xwedê şandiya bi kêrî heta qiyametê jî tê. Çi Xwedê însan çêkiriya ê ku ji însana jî fam bike Xweda ye. Ê Xwe Teala li gorî wê qanûn çêkiriya. Ma ê me gelek cara em tekrar dikin ê ku cîhazek çêkiribê, mekîneyek çêkiribê, cilşokek, firaxşokek, qilîmakek, bilgisayarek, telefonek te dît ew fîrma, ew şirket Ew ê ku çêkiriya ew usta bêhtir ji wê mekîna xwe fam dike. Ne wilo? Ê ku bilgisayar çêkiriya em guh lê nekin em hene ba yekî firincî em bê ka hele vê bilgisayarê ji me re bişixulêne. Û ê ku bilgisayar çêkiriye li wir hazir e. Ê ku ew mekîne çêkiriye li wir e em guh li şîretê wî nekin em hene ba yekî terzî, yekî sewaxcî, yekî boyaxcî em bê ka vê mekînê mo çilo dişixulêne. Ne tiştekî bêaqilî ye. Ê Xwedê me însana çêkiriye. Ê Xwedê Teala ji her kesî bêhtir nake ka çi ji me re baş e, çi ne baş e. Qanûnê ku Xwedê ji me re bişênê çêtir e wa qanûnê ku însan ji me re çêkir. Men amile salihan kî amelekî salih bike min zekerin ew unsa çi zilam bê çi pîrek bê ferq tune. Çi zilam çi pîrek ku amelekî salih bikin û wehuwe mu'mînun û baweriya wî bi Xuda hebe. Felenuhyiyennehu heyaten tayyibeten Xwedê Teala dibê li vê dinyayê em ê heyateke xweş bi huzûr em ê bidinê de. Em ê jiyana wî, heyata wî bi xweşî em ê derbas bikin. Dê îcî li vir ger em hinekî bisekinin. Emelê salih. Ana emelê salih gelek cara li Quranê de derbas dibe. Emelê salih got me got çi ye yanî emelê salih? Emelê salih yanî insan insan menfîetekê bike yanî tiştekî bixulqêne ku menfîetekê bide însanê ser. Mesela min bêjin yanî ev sanaat ev sanatçiyê ku mesela şerqî merqî dibêjin guya ji wer tê gotin sanaatçî seyda ji wer nayê gotin sanaatçî. Em ê bêjin mesela vê ku ev qelem xuluqandî ji vî re tê gotin sanaetek çimkî vê qelemê însan pê menfîetekê dibîne. Belê, eynî wilo ye. Emelê salih yanî tiştê ku bi kêr were. Emelê salih yanî tiştê ku bi kêr were. Menfîeta wî ya di dinyayê de ya li axiretê hebe. Gava yanî emelê salih ne li mêj û rojî tenê ye. Belê li mêj jî. Emelê salih tiştê ku Xwedê û pêxember jê razî bin. Tiştê ku keyfa Xwedê û pêxember pê werin, Xwedê û pêxember izin dabin, onay dabinê de hemî emelê salih. Yanî menfîeta wa çi li dinyayê bê çi li axiretê bê. Ew emelê salih. Tiştê ku ne bi kêrî dinyayê û ne bi kêrî axiretê, feyde tê de nîne. Weka va îçkiya û ebesa wasê. Weka îçkiyê, qumarê, fahşiyatê, avana feydekek, menfîetek di wa de heye? Na. Mesela yekî mas çêkiriye, yekî dolabek çêkiriye, yekî selhiyek çêkiriye, yekî qedahek çêkiriye, yekî marşik çêkiriye, yekî ev bargeh çêkiriye. Mesela avana emelekî salih. Yanî feyde di wa de heye. Ê were tiştekî bike ku ne menfîeta dinyayê tê de heye ne ya axiretê tê de heye. Tiştê ku Xwedê û Pêxember pê razî be her kî ku bike çi çi lê belê bi şertê ku mu'min bê mezin e. Gera viya em serê xwe dernexin. Naxwe yekî kafir bê, baweriya wî bi Xweda nîna, çiqas tiştê qenc bike jî xizmetê ji însanan re bike. Mesela ê ku ev ceyran çêkiriya yekî însan e. Baweriya wî bi Xweda tune ye. Ava menfîet e, însan ji vê ceyranê menfîet dibînin. Ava yê got ev telefon çêkiriye mez em ê bi vê telefonê diştexilin, em ê xeber didin. Ev telefon mezin e menfîetek tê de heye. Lê ê got çêkiriye got kafir e, îmana wî bi Xwedê nîne, baweriya wî bi Xweda tune ye. Li axiretê ti menfîet jê re nîne. Ha belkî Xwedê Teala li vê dinyayê heqê wî bidiyê de, bê ji bo ku te ev xizmet e ji însanan re kiriya, ez jî ez ê rizqê te zêde bikim, ez ê nexweşiya ser te bidim malikî, ez ê te zû rehet bikim, yan ez ê belakek li pêşiya te bû ez ê wê belayê ser te bidim malikî, li dinyayê wê Xwedê mukafata wî bidî de, wê xweşiya wê menfîeta wê li dinyayê bînî, lê li axiretê tiştek behra wî tune ye. Erê. Şertê heta ku emelê salih welê qebûlkirin gere wehuwe mu'mînun. Gere baweriya wî bi Xwedê hebe. Go baweriya wî bi Xweda nebe, Feyde jê nabînî. Felenuhyiyennehu heyaten tayyibeten Em ê heyateke paqij û temîz em ê bidinê da. Got çi ya? Em ê qenaetê bidinê da, em ê tewekkulê bidinê da, em ê huzûrê bidinê da. Ev heqê wî dinyayê ya. Lê welenecziyennehum ecrehum Em ê mukafata ucreta wan bidine wan, cezayê wan bi ehsenî ma kanû ye'melûn bi xweştirînê wî emelê ku kirine. Yanî emelê ku kirine a spehî cezayê wê, mukafata wê, odila wê bê çiya dina got çiya? Got cenneta. Erê. Ka wê avê. Tedî suretê wel asrî innel însane lefî xusr. Xwedê Teala di wî suretî de bi asrê sûn dixwe. Dibê ez bi zeman sûn dixwim ku însan hemî xisarê de ne. İnsan hemî zerarê de ne. Hemî xisirî ne. Îlle lezîne amenû îlla ê ku bawerî bi Xuda anîbin. Mesela ewil şertê ewil gere îman hebê. Îlle lezîne amenû û peyre we emîlû salîhatî û emelê salih kiribin. Yani tiştê qenc, tiştê ku Xwedê û pêxember pê razî ya. Tişta ku izna Xwedê û pêxember pê nebê hemî emelê xirab e. Wetewasew bil heqî wesiyeta heqî li kirbin û wetewasew bis sebrî û wesiyeta sebrê li kirbin. Ku ev şert dua de hebe îman, emelê salih, wesiyeta bi heqî û wesiyeta bi sebrê. Ê ku ev her çar şertê de hebin ew î neyt xisarê de ya. Lê ê ku ev pê tune bin li dinya û axiretê ew î di zerarê de ya. فإذا قرأت القرآن ya Muhammed wexta ku te Quran xwend yanî Xwedê. Ji pêxember dibêje lê belê ev ji me re jî tiştê Quran ku hatiye ji me re jî derbas dibe. Wexta ku we Quran xwend hûn bixwazin Quranê bixwînin we kar da Quranê kir festeizillahi mineşşeytanirracîm. Xwe bi Xwedê Teala muhafaza wî şeytanê recîm. Yani bêje eûzü billahi mineşşeytanirracîm wê bêje. Mana eûzü billahi mineşşeytanirracîm çi ya? Ez xwe diparêzim. Ez xwe muhafaza dikim billahi bi Xuda. Yani ez Xuda weke ji xwe re dikime wek starekê. Ez xwe bi Xwedê muhafaza dikim ji çi? Mineşşeytanirracîm ji wî şeytanê ku hatiye ricmandin. Yani ji rehma Xwedê hatiye dûrkirin. Ez xwe ji wî şeytanî muhafaza dikim. Çima jî xwe ji şeytên muhafaza bikin? İnnehu şan û hal leyse lehu nîne ji şeytan ra sultanun tu quwet, tu serdestî, tu mezinatiyeke wî nîne alellezîne amenu li ser wayê ku îman anîbin û amilu û ala rabbihim yetewekkelun û xwe spart bine Xuda. Tewekkeliya xwe berdibine ser Xudê. Ê ku baweriya wî bi Xuda hebe û tewekkuliya wî li ser Xuda be, ev vana şeytan nikare mudaxeleyê wî bike. Şeytan nikare serdestiyê li ser bike. Şeytan nikare zora wî bibe. Sultan. Sultan di erebî de mana çi ye? Sultan mana quwet, serdestî. Mezinatî jê re tune ye. Ji vê ayetê eksa wê çi tê fêhmê? Eksa wê sêda em bêjin tê fehmê. Însanek em bêjin sêda kî karê mezintayiyê bike yekî ku jê re quweteke bisê. Ya va ji ber ku em bêjin ew quwet şeytan re nîne ew quwet ji Xwedê Teala re ji ber ku hene xwe lazim e em xwe bi kê mihewaze bikin em xwe Xwedê Teala mihewaze bikin ne yekî ku mesela quweteyê tune ye. Belê. Çawa mesela sê dewa ke li Vanakê gol Hindistanê dibêjin em tapilmîş çêleka wa dibin sê de dibêjin to quweta xwe ji wa çêleka wa distên. Halbukî nizanin ku ji Xwedê Teala distên. Belê. Naxwe yê ku baweriya wî bi Xuda nebe û xwe nespart bê Xwedê wê şeytan hevsarî wî wê bike destê xwe de. Yani yönetima wî însanî, îrada wî însanî, dîreksiyonê wî însanî, yönetima wî însanî dikeve destê şeytan de. Ku baweriya wî bi Xwedê nebe. Tewekkul çi ye? Tewekkul mesela em dibêjin tewekkula xwe berde ser Xwedê. Tewekkul çi ye? Tewekkul sêda weke mesela xwe teslîmî yani tu îşê xwe teslîmî Xwedê Teala. Ha, xwe bispêrê wî. Lê belê mana wê ne ew e got tedbîratê xwe jî negirê. Tê cehdê xwe bike. Tê tovê xwe bireşênê. Bê çi hewce dike ji çandiniyê de tê bike û êdî tê bêya revê min sparte te. Ez teslîmî te dikim. Dê êdî Xwedê şîn bike wê şîn ke. Şîn neke şîn nake ne wilo. Tu li mala xwe rûnê û tu cehdê xwe neke xwe teala ji ber te ji ber cehd ji ber xwe ve nake. Tovê te ji ber xwe nareşê ne wilo. Yek hatiye ba Pêxember aleyhissalatu vesselam bi debaha xwe hatiye. Êdî Pêxemberê me gotiye ka te çi ji debaha xwe kir? Dibê ya Resulallah dibê min debaha xwe teslîmî Xwedê kir. Min sparta Xwedê, wê Xwedê guhdarê wê bê. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê Xwedê Teala emanetê wilo qebûl nake. Here girê bide, debaha xwe girê de wê dî peyre teslîmî Xwedê bike. Tu debaha xwe girê nedê, tu serberdayî bihêlê, derîkiya hewşê jê re vekirî bihêlê, helbet wê baz bide, wê birevê. Em ê cehdê xwe bikin, em ê tovê xwe bireşênin û îdî em ê bê ya Rebî me teslîmî te. Dê îdî Xwedê baran şiyand şiyand, ew dexla me, şînaya me, şîn kir şîn kir, şîn nekir jî esil ew e. Mewlû. Mezinatiya şeytan li ser ê bawermend û ê ku xwe spart bê Xuda li ser wan tune ye. Naxwe li ser kê heye? Got innema sultanuhu ancak mezinatî û serdestiya şeytan li ser alellezîne yetewellewnehu ê ku şeytan ji xwe re serok qebûl bikin. Şeytan ji xwe re dost qebûl bikin. Yetewellewnehu wî ji xwe re bikine welî, wî ji xwe re bikine dost û heval. A serdestiya şeytan, mezinatiya şeytan ji wa kesa re ye. Û wellezîne hum bîhi muşrîkûn û awanê ku şirîka ji Xuda re çêdikin. A serdestiya şeytan, yönetima şeytan, mezinatiya şeytan li ser va kesa çêdibe. Ev derbas bûn. Ev hate fehmê. Deyîdî di Qur'anê de. Nasix û mensûx hene. Di Quranê de hinek ayet hene nasix in, hinek hene mensûx in. Yanî hinek ayeta, hinek ayet hukmê wan betal kiriye. Mesela Xwe Teala serê ewil ayetek şandiya gotiye filan tiştî bikin ferz e. Piştî çendakî Xwe Teala ayeteke dî şandiye gotiye na bes e wî tiştî hew bikin. Her du ayet jî di Quranê de ne yanî. Yekê ayeta ku vê dawiyê hatiye ayeta beriya xwe hukmê wê betal kiriye. Ne ku yanî mane yanî ji Quranê derxistiye. Dîsa di Quranê de ye, dîsa nivîsîndiye, dîsa kelamê Xuda ye, dîsa em dixwînin lê em biya wê nakin. Yanî çimkî hukmê wê betal bûye bi ayeta diyê. Êdî li ser vê van ayeta ku dihatin van ayetê ku hineka hinek betal dikirin îca kafiran goya ku Muhammed got Got henekê xwe bi hevalê xwe dike. Got îro bê filan tiştî bikin, sibayê bê filan tiştî nekin. Ma pêxember ne bi serê xwe vê îşî dike. Xwedê got îro filan tiştî bikin, keyfa wî hat wê bê siba filan tiştî nekin. Tam tersa wê bêje ma esil Xuda ye. Xwedê çi ji me re bişênê, çi ji me re bêjê esil ew e. Ma patronek di înşaatekê de, di şantiyekê de ji îşçiya re, ji emelê xwe re keyfa wî çilo bixwaze wilo dike. Îro dibê saet filan saetê werine ser îş, roja dinê karê bê zûtir ya derengtir werin. Ne wilo? Ka îro dibê tehtîla nîvro saeteka karê bê nawle saetek û nîve ma ne esil ew e. Heta niha ji wa îşçiyê bin destê xwe re digot saetek. Vê carê karê bê saetek û nîv. Ma ne wilo ye? Karê bê nawle nîv saet. Ez ê kêmtir jî bikim. Ê hate hesabê wî wê dewam kê ser îşê xwe nehate hesabê wî derkeve ne wilo? Lê ême şansekî me yî wilo nîne. Yanî tiştê Xwedê ne li hesabê me bin. Îbadetê ku Xwedê, emrê ku Xwedê ji me re kiriye ne li hesabê me bin, giran bin. Em ê çi îtîrazê li Xwedê bikin? Yanî em karin bê çi? Em nikarin tiştekî bêjin. Ma Xwedayekî dî nîne ku em dev ji wî Xwedayî bikin, em em herin, em ê bê em ê îbadet ji Xwedayê dî re kî bikin. Na. Haydî li ser vê yekê ev ayet nazil bû. Xwe Teala dibêje, Ve îza beddelna ayeten mekana ayetin Wexta ku em ayetekê di şûna ayetekê din de biguherênin, em yeke nû bênin, ji xwe Wallahu a'lemu bîma yunezzîlu Xwe Teala çêtir dizanê bi tiştê wan ayetê ku dişênê ji me re. Xwe Teala çêtir bêzanê. Yani qey em weke Xwedê zanin. Xwedê çawa munasib dît, Xwedê çilo çêtir dît, wê wilo bike. Yani kaînat Xwedê çêkiriye. Însanê tê de em ebdê Xwedê ne, Xwedê me çêkiriye. Ê Xwedê Teala çilo emr û nehî û yasaqa dêne ser me esil ew e. Ma ana xwe yê malê di mala xwe de ne esil ew e. Ana her kes di mala xwe de çi bike kes karê eleqa xwe pê bêne. Îro got bila ev dolab em ê ji vê odê rakin min oda dinê. Cîranê wî kare bê te çima vê oda te ji vê odê te ev dolab rakir te bire oda dinê. Na. Em mînderok me ji vir rakir me bine salonê. Me yê salonê anîne vir. Yekî dî karê eleqa xwe pê bênê. Na. Îro te got ez ê filan saetê razim, ez ê filan saetê rabim. Cîranê te yekî xerîb karê eleqa xwe bi te bênê. Na. Îro te got ez ê erdê xwe kime kizin. Roja dî te got na wela ez ê kima nîsk. Roja dî te got na wela ez ê kima garis. Yani ne esil tu kesekî dî elekarê eleqê xwe bi îşê te bênê. Ê kaînat jî ya Xwedê ya. Xwe Teala çilo bike. Me çawa yonetmiş bike esil Xuda ye. Em nikarin îtîrazê li Xwedê bikin. Qalu evan kafira ji pêxember re dibêjin innema ente mufterin. Dibê tu îftîraya li Xwedê dikî. Yanî dibê ev ayet, evan Qur'ana, ev kîtab ne ji cem Xwedê hatiye. Dibê tu îftîraya li Xwedê dikî. Yanî te ev kîtab te ji cem xwe ve çêkiriye. Îdî Xwe Teala dibê bel ekseruhum la ya'lemûn. Pirê wan kesa nizanin, nezan in. Xwedaya dizanê. Ew nizanin. Di vê navberê de hevalê me ê ku li me temaşe dikin heger pirsê we hebin hûn dikarin pirsê xwe jî binivîsênin şîrove bikin. Em karin pirsê we jî înşela bersiv bidin. Qul tu bibêje ya Muhammed ji wa kafira re nezzelehu ruhul qudus. Ev Quran nazilî ser te kiriye ruhul qudus. Ruhul Qudus navê Cebraîl e. Melekê wehyê, Te dî me got çar meleketê mezin hene, Cebraîl ê ku wehyê dişênê, Azraîl ê ku reha distênê. Îsrafîl ê ku pif dike sûrê û Mîkaîl hukmê şînayî û dexlê û baranê ew jî Xwe Teala teslîmî wî kiriye. Ruhul Qudus yanî wî ruhê paqij û pîroz û muqeddes yanî ku Cebraîl a wî ev Quran ji cem Xwedê aniye ji pêxember re. Min Rabbike ji teref Rabbê te ve û bil heqî. Hemî jî heqîqet û rastî ne. Yanî tiştê ku Xwedê Teala bi wasîta Cebraîl ji pêxemberê me re aleyhissalatu vesselam şiyandiye hemî jî bil heq. Tev rast in, heqîqet in. Pûçîtî, batilîtî di nav de tune ye. Xwedê Teala çima van ayeta dişênê? Liyusebbitellezîne amenû. Deqena ehlê îmanê li ser îmana wa sabit bike, qayîm bike. Û we huden we buşra lil muslimîn û deqene ji muslimana re bibe hîdayet, rênîşan û rehber. Û we buşra deqene ji wa re bê mizgîn ji muslimana re. Nexwe ev Quran Yê mu'min bêhtir li ser îmanê lingê wî qayîm dike û ji mu'mina re rehber û rênîşana û we bişra û mizgîniyeke ji kê re? Lil muslimîn ji muslimana re. Bes e newno. Ayeta 102 Neka êdî meala Kurdî jî bênin. Em Kurdiya wê jî em bixwînin. Sondên xwe di navbera xwe de nekin riya hîle û xiyanetê. Vêca piyên we piştî ku cih girtiya dê bişimtê û bi sabûnet we berê xwe û berê xelqê ji riya Xwedê dagerand, hûn ê ezabê pîs bicêjin û ji bo we ezabekî mezin heye. Yanî bi sebeb ku we berê xwe û berê xelqê we ji riya Xwedê we dagerandiya, hûn ê ezabê pîs biçêjin, yanî hûn ê tehm bikin û ji bo we jî ezabekî mezin heye. Peymana ku we bi Xweda re dayî bi nirxekî arzan nefiroşin. Peyman yanî soz, anlaşma. Peymana ku we bi Xweda re dayî bi nirxekî arzan nefiroşin yanî bi pereyekî arzan nefiroşin. Bêguman eger hûn bizanin bes a li cem Xwedê ji bo we çêtir e. Lewra ya li cem we xelas dibe û ya li cem Xwedê ew sereqat, sereqetî ye. Yanî dewamlî ye. Sereqetî. Ew ên ku xwe li ser peymana xwe ragirin, yanî xwe ser soza xwe digirin, helbet em ê xelata wan bi spehîtirin a ku dikin bidin wan. Yanî ev peymana xwe, ev soza xwe ku bi cîhan nîye tiştekî qenc e. Îdî xwe Teala dibê ji wê qenctir em ê bidine wan. Em ê ji wê qenctir em ê bidine wan. Çi mêr bê çi jin. Kî karekî qenc bike û bawermend bê, teqez em ê jiyaneke xweş bikin nesîbê wî û em ê xelata wan bi spehîtirin a ku dikin bidin wan. Çi dema te dest bi xwendina Quranê kir, vêce xwe ji şerrê şeytanê qeşitî bi Xwedeyê xwe biparêze. Xwe bi Xwedê biparêze. Yanî Xweda weke ji xwe re bike weke kelhekê, wek sitarekê. Çi dema te dest bi xwendina Quranê kir, vêce xwe ji şerrê şeytanê qeşitî. Yanî ew şeytanê ku Xwedê berdayê wî qeşitandin tê ew di kurmanciya me de tê gotin kurmanciya alî torê ya xelîle dibê tê biqeşita. Tirkî dibê çi? Bê defol. Tirkî dibê defol. Ê kurmancî dibê çi? Dibê biqeşita. Yanî Xwedê Teala şeytan qeşitandiye yanî ji cem xwe qewurandiye. Berî wî daye. Wî ji rehma xwe dûr kiriye. Bêguman ji şeytanî re tu desthilatî li ser yên ku bawerî bînin û yên ku xwe bispêrin Xwedayê xwe tune ye. Ji wan re desthilatî tune ye. Lê belê desthilatiya şeytên li ser yên ku wî ji xwe re dikin dost û alîkar û li ser yên ku ji Xwedê re şirîkan çêdikin heye. Ji wan re desthilatiya şeytan li ser wan kesa heye. Abdullah Kılıç gotiye Seyda dixwazim fiqeyê te bînim. Belê niha vê kêlîkê îslam ne hazir e. Hinekî xewa wî dihat ew mal ew li camiyê ji xwe re radizê û hevalê me dî jî Feqe Muslim û Feqe Bilal û Feqe Hemza ew jî çûne Batmanê. Sinava wa siba hebû. Ew ê hene sinavê. Îro destê me de Feqe Rehmî û Feqe Mehmûd mane. Dema em ayetekê bi ayetekê biguherînin, ji xwe Xwedê bêhtir dizanê ka ew çi nazil dike. Avan kafira dibêjin, bes tu li ser navê Xwedê neweyî dibêjî, yanî îftîra dibêjî. Nexêr, belkî pirê wan nezan û cahil in. Bibêje, Canê pak, got Cebraîl, ew ji cem Xwedayê te bi heqî aniye xwarê, da ku yên bawerî anîn miqum ragirê û ji bo misilmanan jî bibe rêber û mizgîn. Ev Quran deqene ji wan re bibe rêber û mizgîn. Heke pirsê hevala hebin dikarin pirsê xwe jî binivîsênin. Em ê înşallah pirsê wa jî em ê bersiv bidin. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.